هلویستا کردان لهمبری زمان وان مایکل چایت زمان بگشتیش بۆ تەفگەرەکە نەتەوەپەروەر ڕۆلێکە مەزن لە داناسینا ناسنامەیەکە جودادەت دیزە لەگەل گۆ کورد خۆدان زمانێکی جودانە گۆ گەلێک زاراڤا و دیرۆکەکە وێژەیی یا وێ هەیە و ئیرۆژی ژالیەکی بە کەندێکە مەزن di navbera retòrîka siyasî û têkiliya wê bi rewşa mitirdar ya zimanê Kurdî de heye û ji aliyê dîve jî peraniya Kurdî axivan zimanê xwe ihmal dikin. Bi taybetî di zarava kurmancî de goşêz 65 ji Kurdan an dê û bavê wan baş pê dizanin got rewşeke gelekî xerab de ye kurmancî li Tirkiye, Iraq, İran, Sûriye, Sovyeta berê û Lubnanê tê axivîn. Ji ber ku hersî yên dawî ew zarava tenê li kar e li Iraqê ku 4 milyon û nîv Kurd hene çi soran çi kurmanc ku kêm zêde wek hev hatiye dabeşkirin ji ber ku serdema Brîtanyayê de destpêka sed sala bîstan de soranî zimanê perwerdehiyê yê hemû Kurdan Iraqa îro bû gelek Kurdên Iraqê xwe li prestîja soranî digirin belkî ev bikare rave bike bê çima Partiya Demokratîk ya Kurdî PDK bi rêk û pêk daxuyaniyên xwe bi soranî û erebî dike lê ti carî bi kurmanciya xwe ya xwemalî nake û kava karmendên PDK derdikevin ser radyoyan jî bi soranî daxevin li gel bilêvkirina kurmancî ev bijartina ku zaravayekê ser a din re digire ne tiştekî pendkirî ye lê ew dê mijara nivîseke dîbe li Iraqê û Îranê elfebeya erebî di nivîsê de tê bikaranîn lê li Tirkiye û Sûriye elfbeya latînî tê bikaranîn ev bikaranîna du elfabeyên cuda sê li gel elfebeya kirîlî ya li kol Sovyeta berê dihate bikaranîn bûye sedema parçebûnê di nav Kurdan de ji ber wê Kurdên kurmancî axif li Iraqê bi piranî hayên wan ji wêjeya zimanê xwe ya latînî gol Ewropayê an dereke dî hatiye weşandin tune têgehên rojnamevaniyê yên ku di nav hejmareke biçûk an nivîskar û xwendevanên Kurdî yên ku bi elfebeya latînî bikartînin bi cih dibin ew bi xwe ne li dibistanên Kurdî yên Kurdistana Iraqê nayên perwerdekirin elfebeya erebî bikartînin hatine televîzyona Kurdî dikare bibe haş ji were rêyeke dî jî ji bo dîtina rewşa ziman nasiyê eger em Kurdistanê bidin ber welatên Rojhilata Navîn ku Kurdistan jî welateke wê ye têkiliyeke mezin di navbera elfbeya ku zimanê fermî pê tê nivîsîn û ya ku Kurdî jî pê tê nivîsîn heye loma li Tirkiyeyê hem Kurdî hem jî Tirkî bi tîpên her wiha zazakî jî bi tîpên latînî tê nivîsîn lê Îran hem Farsî û hem jî Kurdî soranî û kurmancî bi tîpên erebî tê nivîsîn yek dê wisa bifikire ku welatên ku erebî zimanê serdest e dê dîsa wisa be ev yek ji bo Kurdistana Iraqê jî wisa ye ku hem kurmancî behdînî û hem jî soranî bi tîpên erebî tên weşandin û nivîsîn lê dîsa jî 2 milyon kurmancî axif yên Kurd yên Sûriyeyê dê awarteya vê rêbazê bin weşanên wan bi latînî ne bi awayekî guncav bi welatiyên xwe yên li Tirkiyeyê re li dijberî rastiya ku Sûriye weke Iraqê welatekî erebî ye û erebî zimanê fermî ye gelo em dê vê cudahiyê çawa binirxînin gelo ew tişt çi ye ku dihêle Kurdên Sûriyeyê ew qasî xurtî li welatiyên xwe yên Iraqê û cîran cuda bin eger em li adetên kêmaniyên mînorîtiyên zimanî li seranserê cîhanê binarin Kurdên Sûriyeyê dê kêmaniya rast bin we wan elfebeyeke cuda ji ya ereban bi kar aniye weke beşekî ji cudahiya nasnameya wan her wiha ew bi awayekî çalak û berbiçav bi zimanê xwe yê cuda daxivin jî wî nîşan didin û belav dikin wek ku xebateke ji bo nasnameya wan e wisa diyar dibe ku bi kurdayetiya xwe ser bilind dibin diyardeyeke ku bi awayekî seyq li ser xetê naxuye mînak Tirkiye Kurd li Sûriye, İran û Iraqê bi tevahî karekî hêja dikin ku zimanê xwe dikînin nifşê li dû xwe lê Kurdên Tirkiyeyê bi berovajiyeke xurt û diyar ku Tirkî di ser Kurdî re digirin û ev bi xwe jî tehdîdeke mezin e li ser Kurdî li Bakurê Kurdistanê. Wergeran pir xerab e biborînin.
جبلی ویجی ما چی بجم از دخینم والحاصل هم بخوینن هنگی قبل منکن کرد سوریه ایران و عراق به تواهی کاره که هجا دیگن گو زمان خود گین نفشل دوخه لی کردین ترکیه به بروواجیه که خورت و دیار گو ترکی لسر کردی را دیگرن و اف بخوجی تهدیده که مزنه لسر کردی لباکور کردستانه کردین ترکیه گلکی جیان دی پرترن لگل گو آمارن گل هایی ین جه باوریه تونه نجی لی دی ساجید سالن حیشتی و نوتی ده 12 حتی 20 میلیون کرد لترکیه هبون 6 میلیون 6 و نیف حتی 8 لإيران 4 و نیف حتی 5 میلیونان لعراق و دورا 2 میلیونان لسوریه لو تقزه گو هجمارا ایرو بگل لکی جوان هجماران زیده تره لگل گو کرد و گلمپری وک هنکانی تی نشاندان آنگو که ماسی که منتو لی هجمارا نافبرا 12 و 20 میلیونان ده بیش صدیج گل هیا ترکیه بگل لکی جدایه هجمارا 2 میلیونان تگاه هندگاهی مینوریته بزوره دکاره لسر کومک نژادی وقت یا کردین ترکیه ورس اپاندن 12 حتی 20 میلیون هجمارا گلهیا ولاتکی جریجه 20 میلیون هجمارا گلهیا بلغارستان و پرتغالیه و پرتغالی زیده تره افجی جداهیه که بربچا و ناورا کردین ترکیه ویجه سوریه ده گو بهتر مروف دکاره جوان را ببیجه مینوریتی وەکم من لە ژۆرێکی دیار کرد یە کوردên Tirkiyeyê çil Tirkiyeyê çi komeleyên revendeyên mezin ên Ewropayê tercîh dikin got Tirkî biaxivin ev jî tê wê wateyê got Kurdî nake nifşetî li Tirkiye bihaneya got dewleta Tirk nahêle got Kurdî biaxivin bixwînin yan bicî binivîsin heta radeyekê rast e yan jî rast bû lê belê gava yek ji wan koçberî Ewropayê dibe di şûna got wê fersendê ji xwe re bikar bîne ku li Tirkiyeyê bi destên xwe bi destên wan nedket piraniya wan zêdetir bi Tirkî daxive û xwe piçekî jî nawestîne got Kurdî bixwînin an jî binivîsin yan jî hema fêrî zarok û neviyên xwe bikin bi piranî jî bihaneyên wan jî ev in ku çêtir e ku hînî zimanê xwe cihî bibin Fransî, Almanî, İngilîzî her wê de belkî ji ber got Kurdên Bakur û Tirkiyeyê gelekî zêde ne lê ew lew wê berpirsyara takekesî li ser xwe nabînin got Kurdî bidin nifşên li dû xwe ji ber got dilniyan e got hinek dî dê bikin ev jî wê çîroka gelerî tîne bîra min di birêveberiya festîvala gundekî de walî jî difikire kaniyekê çêke got şerab jê were lew ji çil mezin pêşî û zengînên gundî re dibêje got şerabê bînin her yek ji wan ji xwe re dibêje madem ku sî û neh mezinên gundî şerabê didin dihaya kesî jê çênebe got min di şûna wê de av daye walhasil ji ber got çil wisa fikirî bû gava got kanî vekirin tenê av jê hat ev rewş baweriya ku yekî din lê bike dikare zimanê hindikahiyê bikuje Kurdî bi taybetî zaravaya kurmancî bakurî zimanekî dibin xeterê de ye û man û nemana wê heta asteke bilind girêdayî Kurdan bixwe ye eger wê bigînin nifşê li dû xwe gotina min ji Kurdan re zimanê ku ji aliyê zarokan re ve neyê axivîn bêsiba roje ew Kurdê dibêje ku her bi awayekî ziman dê sax bimîne ji ber ku têra xwe gelekin wek mezinên wî gundî dê wê çîroka gelerî de ne ya rast piştî valakirina gundan li Bakurê Kurdistanê behsa Başûrê Kurdistanê nakim gelek Kurd koçberî bajarên Tirkiye axiv yên Tirkiyeyê bûne ku li wan deran fişara pişaftinê gelekî zêdetir bû di çend salan de çend milyon kurmancî axiv dikarin bibin milyonek û dûre jî bibin çend hezar û dûre çend sed û dûre eger bi wî awayî bi dewam bikin û bi zarokên xwe re zêdetir bi zimanekî sereke yê bi prestîj biaxivin an got Tirkî an jî zimanekî Ewropayî dê qedera Kurdî wek ya gelek zimanên hindî yên xwecih yên Amerîkayê be wek mînak axiverê dawî yê Kilgamesh Çînoyê di orta sedsala bîstan de mir piştî got Melville Jacobs çîrokên gelerî jê hîn bû û ji bo pirtûka xwe naverok û şêweya wêjeya devkî Content and Style of an Oral Literature ez ji van Kurdan dipirsim gelo bi rastî jî dixwazî got av di şûna şerabê de ji wê kaniye were bi rastî jî tu dixwazî Tirkî li şûna Kurdî bigire
gelek kes bêhêz xwe hîz dikin li hemberî mirina bêçareya zimanê xwe lê belê karaniya zimanî gelekî giring e. Her kesê beşdarî parastina zimanê li ber mirinê dibe bifêde be. Gava axivberên berpirsyaran xwe û hêza xwe di parastina zimanê xwe ji mirinê nizanibin û fêrî nif şêdî nekin ew ji ziman dê bimire. Li dawetekê li Aydî sala 1887 de min bala xwe daye ku mezinên wê bi hev re bi Kurdî daxivin. Lê gava dixwazin bangê yekî ciwan bikin an pê re biaxivin bi Tirkî daxivin. Ev roj dikare wisa bê ravekirin Kurdî raboriye lê Tirkî siba roj e. Koçberiya ji axa xwe jî dikare bibe tehdîdeke li ser zimanê neteweyî. Gelo nifşê ciwan dê çawa bikare zimanê neteweyî sağ bihêle di derdoreke ku îngilîzî, fransî, ebrî, tirkî, erebî serdestin. Eger bavên Kurdan desthelata xwe di malê ji bilî Kurdî ti zimanê dî de neyê axaftin, ev jî dikare di rewşeke berova jî bike. Dizanim ku çend malbatên Swêdî ev tişt kiriye û encamên gelekî xweş daye. Hemû zarokên wan bi awayekî serkeftî him bi Kurdî him jî bi Swêdî daxivin û gelekan ji wan îngilîzî li dibistanê xwendine. Ka em behsa mînakeke ji zimanê hindikahiyeke komeke nijatî din bikin.